Êvara we bi xêr û xweşî bi guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM yê li me guhdar dike li ser pêla FM 103.5 bernameya Çirûskên Rojiyê û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin li ser weşana zindî Bûyer Erebî weşana îzgeha Bûyerê FM. Bernama Çirûskên Rojiyê di hundirê stûdyoyê de Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo di hundirê stûdyoyê de rojane mijarek tê hilbijartin û hem jî em li ser diaxivin. Pirsên we hebin 429 101 numra telefona me ya erdê hûn dikarin rajin telefona xwe bi me re biaxivin. Ji xwe çend roj mane ji heyva Remezanê wek doh bi me istiqbal Remadan kir û vayî du roj sê roj manî ya zêde kêm em nizanin Xwedê zane ber bi dawî diçe hêviya me ew ku bi xêr û xweşî ser tevayê misilmanan biqede. Mê bi xêratina Seyda bikin dest bi bernama xwe jî bikin ta hûn jî nas bikin mijara me çi ye. Êvara bi xêr bi Seyda. Ser çavan xêr û silamet. Mijara me jî di nav di kevana de bi erebî dibêje Es-sebatu ala ta'a ba'da Ramadan. Gelo ew Taeta ku kesê ku bi rojî di heyva Remezanê de li mêj û rojî û îbadat û tesabîh û zikr û çi tiştê ku û xwendina Quranê ew rê û rismên ku ji xwe re nehcê ku yek ji wan xelekê ku me gotibû ew sîstema ku însan ji xwe re danîbe karibû wê sîstemê berdewam bike û bandora wê li ser jiyana wî nayê rojane sal weqat sal 12 meh li ser bandor bike û bi ser vê rêbazê bimeşe. Pirsê me wê gelek bin jî Seyda lê di destpêkê de em dixwazin vê nas bikin. Gelo girîngiya berdewamiya taetê Seyda ola Îslamê çi girîngî dayê dî ehemiyet? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala taata we tevda qebûl bike. Xwedê Teala inşallah dawiya Remezanê ser me bike kêf û xweşî inşallah Teala û bike fereca ji vê ummetê re ku ev nexweşî û tevda rabin inşallah. Taban îbadet metlûbe ne demekî ew wextekî tenê de. Îbadet metlûbe her wext. Ji ber ku li cem hineka miletna dibê saa ilek û saa li rabbek. Di İslamê de nîne saa ilek û saa li rabbek. Es-saat wel awqat wel kulluha lillah azze ve cel. Li cem me nîne ma li qeyser li qeyser ve ma lillah lillah. El mulku kulluhu lillah azze ve cel. İbadet metlûbe heya mirinê. Xwedê Teala dibêje we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn. Heta yanî mirin were divê însan ji ber ku eslê te yanî hikmet û gayê te ku tu ji bo çê bûye çi ye? Ji bo îbadetê. Xwedê Teala dibêje we ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. İzen Xwedê Teala dibê ma uridu minhum min rizqin we ma uridu en yut'imun inna Allah huwe rezzaqu zu quwwetil metin ila axiril ayat. Fe ma'al esef hinek hene yanî wextê Remezan tê tê bibînê li cem wana û lo neşat çê dibê îctîhadê dikin hinek îbadet. Eywa temamen yanî weke dibê wek te gotî Remedaniyûn. Dibêjin va kese wextê ku îbadetê bes di Remedanê tenê de dikin Dibêjine we me'el esef dibêjine de Ramadaniyûn. Fe Ramadaniyûn di İslamê de nîne. Ew Rabbê ku te îbadeta wî dike di Ramadanê tenê di Ramadanê tenê de ne Rabbê Ramadanê tenê Rabbê Şewalê ye û Rabbê Zilqe'de ye û Rabbê Zilhicce ye û Rabbê salê tevî ye. Fe te gelo te mihtacî Xwedê yî bes di hîva Ramazanê de wele Ala tul mero muhtacî Xwedê ye. Min el mehd ila lahd em hacetê Xwedê. Ebeden yanî însan piçûçik heta bi mirinê jî heta piştî mirinê jî ji xwe ew ew bû bîdayet dibêje ew ne mirin bîdayet e yanî ino însan bêhtir muhtacî rehma Xwedê Teala ye. Fe dibê Pêxember aleyhî selatû weselam ev duaha gelekî dikir. Digo Allahümme ya muqellibel qulubi wel ebsar sebbit qulubena ala dinik. Ya muqellibel qulub sebbit qulubena ila taatik. Fe yek ji sahaba go ya Resulallah go wellahî amenna bîke. Wellahî me îman bi te heye û me bawerî bi te heye û me daye pey şopa te. Qey tu ji ser me ditirsihê? Go neam. لأن القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. Subhanallah. Ji ber ku însan la ye'men. Divê însan yanî hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam yanî gelekî wilo xutûret tê de heye. Divê inne recule le ya'melu bi amelî ehlil cenne hetta la yebqa beynehu ve beyneha yanî beynel cennetî şibrun bostek dimênê feya'melu bi amelî ehlin nar. Diqulibê. Ew îbadet û taat Nema wel'iyâzu billah. Yanî stazkî me ji me re got wextê li cam'a got go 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 birakî me dostkî me hebû li vê dê li Şamê go hafiz Quran bû. Go ana li Brîtanyaya go me bihîştiye me bihîstiye dev ji li mêjê jî qera heye. Ew ê hafiz Quran go nema li mêj dike. Fe gelkî musîbetekî mezin e yanî. Fe ji ber wilo Pêxember aleyh selam em dihezirandin ya muqellîbel qulûb sebbit qulûbena ala dînîke. Fe gotiye inne recule le ya'melu bi amelî ehlil cenne hetta la yebqa beynehu ve beyneha şibrun fe ya'melu bi amelî ehlin nar. Fe yulqa fin nar. Bi emelê ehlê cinnetê dikir hetta yanî ma bostek neqebîna wî cinnetê de ji nişkê ve Yanî qulibt ew însan ew ji dêla taat û îbadetê bû masiye û bû kufr wel'iyazû billah. Û bil'eks jî yanî inne rrecule le ya'melu bi'amelî ehlin nar hetta la yebqa beynehu ve beyneha şibrun feya'melu bi'amelî ehlil cenne feyedhulu el cenne. Îden Xwedê Teala dibêje innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû fela xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn. Îden Ulaike ashabul cenneti xalidîne fîhe cezaen bîma kanu ya'melun. Yanî îman anîn û ser îstîqamê men. Rast man. Berdewam kirin ser wê rastiyê. Ji ber ku em her her ferz em çend derbe di rekaetê li mêjê de em bê ihdîna siratel mustaqîm. Ya Reb tu me Gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn, tu me nekê ji wan e, tu me nekê ji wayê ku şaş bûn, tu me nekê ji wayê ku te xezeba xwe li wa kir, tu me nekê ji wan e. Fe fe daîmen divê heye însan ji vê nuqtê hebe xaseten aniha ev ev mijara me ev mewdû gelkî muhim e ji ber ku va em dikevin dawiya Remezanê de belkî yan di xelekê me man yan kêmtir zêdetir. Fe fe Xwedê Teala ji me re gotiye, Wela tekûnû kelletî neqadat xezleha min ba'dî quwwetin enkâtha. Yanî bisewirêne yek berê ev rîsî dikirin, ew tutin dikirin, dibê heyvekî sax, mehekî bi wê bi wê ve bima heta ku hebikand û weke dibê kire kenze kire tiştek. Fe piştî mehkê hat Dêla îstîfadê jê bike ha dîsa hemû jev vekir. Fe Xwedê Teala dibêje me yanî teşebihênê ew însanê ku îbadetê bike di Remezanê de û taetê bike û emel dike welakin dawiya Remezanê weke dibêje dibe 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 same dehran we neteqe kufran. Mişkile ye yanî. Wela tekûnû kelletî neqadat xezleha min ba'dî quwwetin enkatha. Fe daîmen Yanî emel hindik be jî me'l deymûme û me'l îstimrariye çêtir e ku te emel meselen te carkê kir û çû meha ket ew bi roja ket tu yê emelî nekê. Dibêjin wel'iyazû billah ev şe'nê munafiqa ye. Yanî ji ber ku yanî Xwedê Teala çi dibêje? Ana dibêje weylun lil musallîn. Kî ne ew yanî li vir em ne nesekinî ayet. Ellezîne hum an salatihim sahun yanî li mêj dikin welakin qut dibin. Erê. Li mêj dikin fetrene û gelek hineka dikin û hineka diberdin. Ve hekeza. Fe yanî ehebbul e'malî ilallah Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam edwemuha ve in qel. Ya muhim berdewamî hebe. Yanî meselen însanek tê di Remezanê de xetmek Quran dixwîne. Sih cüz'î dixwîne. Û belkî belkî di du ew siya jî hinek dixwînin. Bes piştî Remezanê ket xelas ew Quran dereyê hate girtin û kete refkide ew hate elqandin û nema ew Quran keno ne mewcûd e. Yek heye Herro Quranê dixwênê bes hindikî dixwênê. Herro meselen hizbekî dixwênê, nîv hizbî dixwênê, ew çend para dixwênê we ew cuzekî dixwênê û weke dibê ala tûl bi vî şiklî ye yanî. Edwemuha we in qel yanî hindik bê û berdewamî hebê çêtir e ku pir bê gelek bê. Û qut bibe û yek nema bike. Fe ev wek te gotî ev dibêjin wana Ramadaniyûn la Rabbaniyûn. Yani aslen Ramadan hatiye ji bo me bike Rabbanî. Temamen. Tedkîr e. Ebeden yani Berdewamî ye, istimrarî ye. Temamen yani me diğeyirêne yani me ewê ku dûr bû nêzîk dike, ewê ku gafil û şarid bû wî têne ser riya rast, ewê ku dûrî taet û îbadetê bê Tewîde ino istimrariyê bike ser vê îbadet û taetê wehekeza yanî. Fe ew ne sebata yanî wextê însan nasebtê ser taetê welîyazu billah ev delîlê zeîfbûna îmana wî ye. Ji ber ku wextê ku îmana te bi Xwedê kamil bê ya Reb wellahî ez ê ala tûl ji te re îbadetê bikim. Ji ber ku bilfi'l Rebbekî musteheqê îbadetê ye. Yanî Rabîa el-Edewîye razîbûna Xwedê lê bê pîrekek salih bû digot Allahümme innenî la a'buduke tama'an fî cennetike we la xewfen min narîke. Ez ne ji ber yanî ino wela mesleha min bi Xwedê re heye yanî welakin dibê innenî a'buduke li'enneke rabbun testehiqul îbade. Ez îbadetê ji te ji ber ku tu bilfi'l Rebbekî mustehiqê îbadetê yî. Weke ê ku li qeyikê sefînê siwar dibin Diçin weke ev mihacirê me ê ku baz didin diçin welatê ji derve wextê di sefînê de bitirsin û nezira li xwe didin û divakin ya Allah bes gihan wê dirê xelas. Gelek ji wan e yanî maalesef. Fe ew yanî delîlê zeîfbûna îmanê ye. Fe gerek Remezan ji me re ne ne nuqta nîhayê ye. Nuqtet bidayê. Nuqtet bidayê ye. Ramadan ne ne ku wala xelas min bi dawî kir û bi xatirê te û selamu aleykum û bay bay. Yanî ulema dibêjin dibê dibê men haddese nefsehu ennehu iza xerace min Ramadan عاد أو رجع إلى ما كان عليه أي قبل رمضان فإن صومه عليه مردود. Rojiya wî li pêl pêş wecihê wî dixin. Rojiya te ber ji te re bê. Yanî keino tu ji bo çi tik digirê ma ne ji bo Xwedê ye yanî. Ehdafê ne heqîqî. Eywa temamen yanî. Fe îzen Remezan ne ne Ramadan ne yanî ne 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 nîhayet e yanî. Bilhekis Ramadan bikin bîdayê ji xwe re bikin dergeh ino texyîrek ket heyata me de ew bîdayeta texyîrê ye. Fe însan wextê ku texyîrekê meselen ez ê çim dewrekî bermece esebî ez ê çêbikim ew piştî min dewre xelas kir ew însanek çû kulliyek xwend camîa xwend piştî xelas kir bê xelas ez ti şixulê min bi vî ilmî nema. Bil'eks piştî ku te xwendin xelas kir bû destpêk ino vêce te emel bi vî bi vî ilmî bike yanî. Diktorê me mamostayê me em dielimandin digot meyzenin ne ku hûn piştî şehda camia mesla yanî dan me ne ku hûn bêjin wella xelas em bûn alim û xelas got ev nûka were hişte mifta ilm ev mifta deriyê ilme we ev şehda were hiştiyê de ne tiştek e. Hûn nûka hûn ê pê deriyê ilm vekin bes. Fe Remezan mifte ye, mifta xêrê ye. Te elimandî ino çi deriyê xêrê hebê tu bi vê miftê vekê bes. Fe yanî ji ber wilo gelekî muhim e ino mesela istimrarî ser taet û îbadeta Xwedê Teala. Seyda çi tişt hene kar û barê ku alîkariya mirov dikin ku li ser mesela sebatê yanî sebat di taetê de ew berdewamî û sebata di taetê de piştî heyva Remezanî ev mijara me ku em li ser dixa axivin. Belê. Taban daîmen umûr hemû di destê Xwedê Teala de ne. Wema tewfîqî îlla billah azze we cel. Daîmen însan bira nebêje bi şetareta xwe min kir, welakin bêje bi tewfîqa Xwedê Teala ye. Wema bikum min ni'metin. Femîn Allah azze we cel. Fe fe daîmen wextê mero bi bi kêmayîkê bihsê ew mero tiştekî bixwaze, mero ji kî bixwaze? Mero ji Xwedê bixwaze. Fe serê vî tiştî dua ye. Dua. Ji ber ku me got Pêxember aleyhissalatu vesselam gelekî ev dua digot, Allahümme ya muqellibel qulub sebbit qelbî ala dînik. Allahümme ya musarrifel qulub sarrif qelbî ila taatike ve hekeza. Fe daîmen terkîz ser dil. Ji ber wilo Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî ew dil divê. Mero guhdanê bidiyê de, mero bisalhênê wî dilî. Merkezê eqîdetê yî, merkezê Temamen, baweriyê yî. temamen. Fe Pêxember gotiye aleyhisselam, Ela ve inne fil cesedî mudga, îza saluhat saluhel cesedu kulluh, ve îza fesudet fesudel cesedu kulluh. Ku ew dil, ew parça goşt e, we guh dayê de, we terbiyet kir, we ewidan ser tişkî, salihî cesed hemid salihî. Yanî ew dilê ku Xwedê bikeviyê de. Ew dilê ku Xwedê bikeviyê de xelas yanî. Wellahî wê li dinyayê tevî meyzêne tiştekî yanî tiştekî ne bê qîmet yanî. Tiştekî piştî Xwedê Teala yanî en yekûne Allahu ve rasûluhu ehabbu îleyhî mimma siwahuma. Ev na dibê helawetel îman. Ti çilo yanî Thelathun men kunne fîhî wecede helawetel îman en yekûne Allahu ve rasûluhu ehabbu îleyhî mimma siwahuma. Xelas ê min dilê me de hicekirina Xwedê ye û hicekirina pêxemberê wî ye aleyhisselam hicekirina saliha ye. Ma piştî vê nare ez ê vêca ez ê ez ê dînê xwe bifiroşim, ez ê bidim weke dibê metaî dunya. Yanî ne îstîqame nabe yanî ew dilê ku dagirtî bê yanî carkî dibê pêxember aleyhissalatu vesselam mezê sehaba çilo terbiyet kirin. Pêxember aleyhisselam her sehabîk kire Qur'anek. Qur'anek ser erdê dimeşê yanî. Fe dibê wextê ku hukmê tehrîma zêr daket fe pêxember ew ne keno nebihîstibû ew dibê dibê gustîlka zêr teliya wî de bû. Zilamek. Fe Pêxember selam çav lê kir, rahişt gustîlkê û avêt. Avêt û Pêxember selam meşiye. Fe ê sehaba got de go goraj gustîlkê her bide ehlê xwe, bide pîrekê xwe. Go wellahî ew tiştê ku Pêxember aleyhî selatu selam avêt bê min e rahiştiye de. Xelas îltîzam, sebat ev fe mesela sebatê tê ino wextê Pêxember aleyhî selatu weselam wextê hatin ser erd kirin goya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ebu Talib şiyandin amê Pêxember aleyhî selatu weselam go bêje kur amê xwe bire bêje biraziyê xwe layê birê xwe bêje de bê bela xwe ber ji me vekê Çi dixwazê em ê bidinê de. Heger pîreka dixwazê em ê pîreka jêr bidin hevdu heta bêjê bes e. Heger mal dixwazê çi qas mal bixwazê em ê bidinê de. Heger mensib dixwazê em ê bikin zeîm ser xwe, em ê bikin qaid ser xwe. Fe çi ka bêjiyê de ser erd bike. Ewa diweqan ino yanî Pêxember selam belkî yeteze'ze belkî haşa. Wextê ku ji pêxember re gotin aleyhî selatu weselam pêxember selam çi got? Got wellahî ya em lew weda'u şemse fî yemînî wel qemere fî yesarî ala en etruke hâzel emr mâ terektuhu hetta ehlike dûnehu ew yuzhirehu Allah. Ez ê me ez ê bifiroşim bi dinyayê. Ê me hedefa me ne dinya ye. Hedefa me em xwe bigihênin Xwedê Teala. Hedefa me ino em xwe bigihênin Xwedê Teala. Fe Edem el-istimrariye fi-ta'a te qut dike ji riya Xwedê Teala. Te nagihênê Xwedê Teala, te te di nîvê rê de dihêlê. Fe ji ber wilo dibêjin et-terîq îlallah tewîl. Rêke dirêj e. Ibret ne ew e ino tu bigihê tu bigihê dawî. Welakin ibret çi ye? Ibret en temûte we ente ala hâzâ terîq. Ino tu bimrê û tu ser vê riyê bê. Ev ev metlûb e ji me. Ne metlûb e ji me em bigihin dawî. Yanî em ê bimeşin welakin li ku dê ecelê me hat xelas yanî Xwedê emanetê xwe yê bibê. Em li ku dê bê qul innel mewte ellezî tefirrûne minhu fe innehu mulaqîkum thumme turaddûne eger li vir xilas bûbana wellahî xweş bû thumme turaddûne îlâ alimil gaybî weşşehâdetî feyunebbi'ukum bimâ kuntum te'melûn. Fe îzen a ewil dua Û û û em bi hey ji dilê xwe hebin, em xwe biselhênin nefsa xwe de. Ji ber ku inna Allah la yughayyiru ma bi qewmin heta Şêx Ratib Nabulsî dibêje dibê la tughayyir ma bighayyir. Dibê la tughayyir ma bighayyir. Wextê ku te xwe nexeyrênê Xwedê Teala wa ni'metê û wa tewfîqê û wê kerema xwe ser te nahlênê. Ew jî naxeyrênê. Esbaba tu pêk nîne. Ghayyir bighayyir. Erê, wextê te sivik û temamen yani. Ya dî mesela ino taat. Yanî ino Xwedê Teala ji me re gelek deriyê îbadet û taata vekirine. Gotiye Xwedê Teala dibêje welew ennehum fealû ma yuazûne bihî lekâne xeyran lehum we eşedde tesbîta. Heger ku ew bi ya Xwedê bikin, ew tiştê ku Xwedê emir kirî bi wana bikin, ew tişt wê ji war bibê eşeddu tesbît, ew ê ji war bibê sebat. Fe îmamekî mezin dibêje, dibê yenbegî lilmer'î en la yezhede fî qelîlin minel xeyr. Yanî welew hindik bê, Kurmanc bê hindik û rindik. Hindik bere hindik bê, welakin bere mustemir bê. Dibê minel xeyr en ye'tiyehu wela fî qelîlin minel şerri en yectenibehu fe innehu la ye'lemu el hesene elletî yerhamuhullahu biha. Yanî mero nizanê ino kîjan belkî sedeqe ku welew biçûçke jî te dayekî Dibe rubbe dirhemin sebeqa elfe dirhem. Rubbe yanî ey emelek qencî te kir te dît çûçke welakin ew muneccî bû bi nisbê ji te re. Ew ê na te xelas kirî. Rast. Te gotinek xweş got te ey tiştek belkî ew a a te xelas kirî yanî ji gelek tişta. Weke wextê carna meselen insanek Xwedê Teala musîbetek tê serî welakin sivik dibe yanî weke dibêje xelas dibe hadisek pêr çê dibe welakin saxlem jê derdikeve. Dibe wela belkî gepek nan daye feqîrekî yanî. Ev e bilfe'l heqîqeten ev e yanî. Fe fe mesela tenwî di îbadata de ino îbadat ino Quran heye, limêj heye, rojî heye, zikir heye yanî xidmet nas ev hemû îbadat in. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam carekê gotiye Seyîdna Ebû Bekir gotiye sehaba mujtemiîn gotiye kî îro ji we bi cenazekî re meşiya? Dibê Seyîdna Ebû Bekir gotiye ez ya Resûlallah. Gotiye îro kî ji we sedeqek daye miskînekî? Dîsa Seyîdna Ebû Bekir gotiye ez ya Resûlallah. Dibê kî îro çûye serdana nexweşekî? Dîsa kî gotiye? Seyîdna Ebû Bekir gotiye ez ya Resûlallah. Kî ji we filan tişt kiriye? Kî ji we îro bi rojî ye? Kî ji we îro bi cenazeyê re meşiye? We hakeza. Her car Ebû Bekir dibêje ez. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê meştema'na ev îbadet, ev taat, meştema'na fî imri'in illa dexelel cenne. Fe ew yanî yek wek dibêje ino binew'êne îbadata. Taat û yanî enwa'ê wê ne. Ya dî qissetê yanî ji me re hatî gotin di Qur'anê de ew di hedîsê pêxember de aleyhî selatu weselam Xwedê Teala dibêje we kullen nequssu aleyke min enba'ir rusulî ma nuthabbitu bihî fuadeke. Ji ber ku welew wextê pêxember de bûn aleyhî selatu weselam sehaba dihatin ya Resulullah dibe ela ela ted'u lena Tu ji me re dua nakê ku Xwedê Teala nusretê bidê me, ferecê vekê. Vê dibê heta îza caû yanî qalû ela meta nasrullah yanî îstîcal dikirin. Ela Xwedê Teala dibê ela inne nasrullahî qerîb. Fe fe Pêxember selam digot ewana digo inne men kane qablekum digo ê berî wana digo zilam tanîn Di nav beroşa zeytê de ew dixistinê de di xîlalê sewaniya de hestûyî bi ser wê zeytê diketin. Ew zeyta dihat yanî kelandin. We yu'ta bi emşatin min hedîd bi mişt şeyê hasin bi goştî wî nare dibirin wilo dibirin dibê hestû tenê dima. Digo wela yemne'uhu zalika en yerci'a an dînihi û wilo jî ser dînê xwe nedivegerihin. Fe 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 sebat tişkî gilkî muhim e. Fe wextê merova qisata his dikê yanî çi çi bi serê Îbrahîm kirin aleyhî selam bavê me Îbrahîm ha avêtine nav agir de û çiqa berdanê de û hat Filistînê û ji Filistînê hat Hîcazê we îla axîrî. Pêxember aleyhî selatu weselam çi kirine bi serî ne? Ev qisat hemû yanî ji me re sebatê çêdikin. Ya dî taban em ne ku haşa yanî ino em xwe dikina mesafê wana de welakin teşebuh û ew ji me re uswe hesene feteşebbehû in lem tekûnû mislehum fe inne teşebbuhe bil kiramî felahu. Yanî xwe bikin wek wana yanî teqlîda wa bikin yanî. Ya dawî di meselê ew ewamila de no yek wextê ku muqarene dike vê dinyayê bi axretê re yanî tişkî weke tu biwê derbas bibe yanî xwe teala dibê westeînu bisebrî wesselah we inneha lekebiretun illa alel xaşiîn ellezîne yezunune ennehum mulaqû rabbihim we ennehum îleyhî racîûn. Seyda deqeyek bi me re maye. Di deqeyekê de em dixwazin mijara xwe wilo bi dawî bikim. Yek deqeyê dî ji xwe ji bo em bername xwe tiştê ku li cem we mabe hûn bêjin. Çima taat? Tayib. Çima çima sebat ser taat yanî? Ewelen ji ber ku nîhayet ji emel re nîne illa bi nîhayeta ecelê însan. Illa bi mirinê. We'bud rabbeke hetta ye'tiyeke El-Yeqîn. Û gotiye Pêxember sallam Inna Allaha lem yec'al li amelil mu'minî ecelen dûnel mewt. Ecel nîne yanî îza qametil qiyame we fî yedî ehedîkum fesîleten felyezra'ha ew felyegrisha. Ya diduwa istimrariya ser taeta Xwedê Teala dibe sebebê hijêkirina Xwedê Teala. Ve ma zale ebdî yeteqerrebu îleyye bin-newafilî hetta uhibbehu. Yanî ma zal istimrariya Qut nake jev heta uhibbehu fe ev dibe sebebê hijêkirina Xwedê Teala ya dî jî ji ber ku sebat û istimrariya ser taetê ji sunneta Pêxember aleyhi selatu weselam ya ya dawî ew istimrariya ser taetê dibe sebebê husn el xatîme ino insan yeîşul mer'u Ew yemûtu l-mer'u ala ma aşe aleyh we yub'esu ala ma mate aleyh. Allahümme ehsin xewatîmena ew xatîmetena ya Rab. Destê we sax bi Seyda gelek spas ji we re gelek spas ji bo hevalê min ê ser kontrolê weşana zindî jî. Em ê bi deayekê kurt li cem Seyda bernama xwe bi dawî bikin. Li benda me bin hetanî sibê di eynî demê dikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. اللهم إنا نسألك القبول في الأعمال كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بعد رمضان ثباتا في الطاعة يا رب العالمين. اللهم لا, لا تجعلنا من الذين ينقضون غزلهم بعد قوة أنكاثا يا رب العالمين. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.